Sînefîlan kesên ser sînemayê dinivîsin, dişuxulin çend caran ji min ragotibûn ku tiştekî meke here bîsîklet hırsızlariyê sêrke. Bi navê xwe orjînalî îtalyanî Ladri di Biçîklet de ku mehnaya wê dizên pisikletan e û fîlmeka sala 1948 e, ancak taliya 2023 ra bû nesîbê min ku ez rûnim wê sêr bikim. Piştî sêrkirina dizên pisikletan min jî heqekî da wan sînefîlan ku fîlmê di tarîxa sînemayê da datînin ciyekî mühîm. Mîna ez kitabekê bixwînim min fîlm bi heyraniyekê sêr kir û ez pê çûm zarokiya xwe. Serê salên 2000 bû. Traktora me hatibû dizîn li Surucê. Giriyên jinan ji bîra min nare eynî nola jina wî Mêrikê fîlmê wî Mêrikî pisikleta wî tê dizîn digiriyan. Peya jî piştî çûbûn xeber dabûn polîsan li hev kom bibûn ku çarekê bibînin tevdîrekê bigerînin ser traktorê. Di meseleyên diziyê da trajedî û travma çi qas giran dibin, însan jî ew qas nêzîkî sir û efsûnan dibin, seba li hêviya tiştekî bin û xwe li heyatê bigirin. Eynî nola fîlmê, eynî nola bavûkurê bo rewşa pisikletê hov bibin darin cem cineka li felan dinê re, çend mezinên min jî seba em traktorê bibînin ez rakirim birim ba xwecekî li nizip. Wê çaxê digotin li filan gundî sîlaheka tê dizîn û wî xweceyê jî bi xandiniya xwe tespît kiriye ku sîlah li filan derê li filan talê li koka filan darê hatiye veşartin. Ez zarokim hîn em darin cem xwece lê seba çi min jî dibin ez tam nizanim. Tenê zanim ku li rê em birçî bûne, em çûne restoraneka rind û min bi kebabeka tema wê neyşîşan xweş zikê xwe têr kiriye. Neyse em li nizip çûn maleka mîna koxikekê. Mezinan silav li xwece dan û em rûniştin. Piştî mezinan hal mesele gotin, xwece ji min xwast ku ez rabim herim abdestekê bigirim û vegerim werim rûnim. Cê raberî min kirin, ez çûm min bi tirs abdest girt û ez vegeriyam hatim hinda xwece rûniştim. Metin çi bû nizanim, mîna pelgên Qur'anê hinekî pelk hebûn li ser sehpaya li pêş xwece. Qedehek av, defterek, qelemek û gustîlek. Xwece ji min xwast ku ez li ava di qedehê da binêrim, min nihêrî. Dura ji min xwast ku ez li gustîlê binêrim, min nihêrî. Xwece gustîlê ji sehpayê rakir jor û berda. Gustîl liq û ket avê. Dura li defterê tiştekî yazı kir xwece û kaxet da yazı lê ji defterê qut kir û kaxet da avê da kir pistepist û anî kaxeta şir li rûyê min zeliqand. Cavê min girtî tiştekî nabînim. Xwece bi dengekî ku xov xiste hundirê min got wê niha werin. Deng ji her kesî hatiye birîn, soluq û nefesan nabîsim. Cavên min girtîne lê zanim ku her kes bi meraq li min dinêre, li devê min. Hatin, got xwece. Na min got. Dîsa kir pistepist û got wê niha werin bipirse bêje kê traktor bir, çend kes bûn, çûn kîjan hêlê. Sankî mejiyê min dirijiye çavê min, behrek mesele dihatin bîra min, lê kes nedihat ku ez jê traktorê bipirsim. Xwece rabû careka din ji nuva gustîl avêt avê li kaxetê nivîsî û ew anî li rûyê min zeliqand. Lê çi fayde? Dîsa kes nehat. Hêvî ji min hatibû birîn û ez pir mehçûb bûbûm. Sankî suç sucê min bû, sankî min dizî bû traktor, sankî min traktor nedî bû, sankî min pir fedî kiribû, sankî.